Berî 75 ne berî hingê çi jê nedihat Ereb netînan Dihokê. Îna bûn Kerkûkê Îmam Qasim belkî te dî bît rexê Kerkûkê yê Rojhelatê gotê Îmam Qasim ez yê çûmê min neşirêt birînê bajarek êcar mezin bû. Hemî kavil kir û hilû kir Ereb dananê. Yani 62 hirve. Ew bes dihokê bi xwe ne. Bes piştî 75ê re'sen piştî 75 neksa 75 dest ew bi tehrîbê. Ewil menteqê nêrve û rêkan û berwarî û ewê dî kit kire jê rakirin. Piştî hingê hendek kit ji nav ewê diya jê rakirin Silêvanê. Piştî hingê 88 hema dest ew bi te êjber û ke xirab kirin. Xirab kirin elenî û min ev kesê nebû û ereb dananê. Ereb înan dananê û cinsiyet wan jî gel wan înan. Ez hatim taban çi tiştê siyasî nebû. Heke kir hatiba kirin jî êkî harîkariya êkî kiriba bê hîzbayetî bê bes nahiyeka wetenî yanî te harî pîrejinekê kiriba an bê xudanekî kiriba ew nabî te hesêb. Bes şûlê min xwe yê şexsî wextê ez hatî min xwe gerajek vekir li vêrê jî mewcûd e hêj. Min geraj vekir ya xez teşhîmê ez çûm Bexda min alet înan min para şubîsiliya wergirtin bi deyn û piştî hingî elê zivirîn me ve fi'len jî ez nacih bûm min şûlê xwe dikir ji gerajê şûlem gelekî baş bû geraja xez teşhîmê bû gelek gelek şûlê baş bû yanî min ew sifrê min dest avêtê min hemî tijî kir salê da min du trimbêl kirîn pîke min kirî trimbêleka îtalî min kirî ya axir modêl Xaniyê xwe min tesîs kir û min dest avêtê. Em mayîn heta ku 85 85 me pêhne lê careka diyê. Werin ji me, werin ji me, werin ji me. Em jî ez kirameta xwe nade me bi xanî. Rabû min got eyala yê vê dê diyel me hêtiye nevê jî bila li vêrê bît. Hemiya ku dê diyel heyên medrese hêlan û hevdey heyva heft 85 em rîs ji mal derketin em çûn. Hemî tişt giheştinê bes yaş hemiye bi quwettir çi îdaa û filan û bêvan nebûn. Bes ê ku dinyasî bi rêka şivan perwerî heçê bi kasêteke şivan perwerî heba ê ku dinyasî ku evey wetaniye. Û hemî kurdînî kir hemiya pêk ve. Mirovê hatîn îdamkirin jî Mehmîd Xilbîşî hate îdamkirin. Ebdilqadir Mîlazim Ebdilqadir Mizîrî hate îdamkirin birayê Fetehê Ûsê gelek xweş cihêlekî berketî bû hate îdamkirin. Şaban Dêrîşkî hate îdamkirin û gelekî dî jî îdamkirin. Kurê Miryema Xalza Xwîşka Wahidî gelek kurekî berkerî min navê ji bîr kir hatî îdamkirin ew birakê xwe her du girtî bûn ji Bexda îna Mîsîlê îdam kirin êk ji wan hatin îdam gelek îdam kirin. Taban wextê îdam kirin Hirûrî gelek îdam kirin Adil û ma Adil û gelek îdam kir Ehmed Seîd Seîd îdam kir gelek îdam kirin Berwarî îdam kirin. Taban wextê yekî îdam kir Kurd hemî pê aciz bûn bê ferq û cudahî. Sebeb ew bû em derketîn birayê min Sicnê wextê berdayn. Ew û Ebdilsitar kurê me hatin heval êbûn pê ve sicnê ve bûn. Hatin dev me got em sicnê derketîn sala wextê Saddamî birakê xwe êxistî Ehmed Hesen Bekir ew çû şînê ne efwayî da. Hemî sicnê derketin hatin. Got em derketîn Min got ma hîn naçin evraz got belê diçin evraz. Hîngê gote qiyada muweqet ya komateyî bû. Min got ne hûn naçin. Got pa min got diçin eskeriyê. Dê xwe elimîn mîhnekê çi lasirkî çi tedrîba serçekekî tiştekî xwe bend paşê rin destvala hûn naçin. Got xeberî te pa dê bibe me mîsil. Min hevalek hebû yê Tirkman Amir Lîwa bû gotê Mihemed Necîb. Li Mîsil bû ez çûm min birenda Mihemed Necîb min gotê van herduka dê danî erdekî û dê tedî bikey dirist û devreke me silalî. Ebdilsel got Xwedê madem tu hosay tu xivana niyasî û tu hî besa hîn ser bike kura ez bî tenê niyasim xwe hema şe dey neke. Welhazim mane li wêrê çûn dewra lasîrkî herdu mitefewiq derketin û ewraqê xwe yê lasîrkî hemî înan û derketin çûne ewraz. Hingî heçê çû mirovê tûyt girtin. Kesê çi ji min e zanî, heta ku ji min zanî her û dahên an birayê xwe bîne ve an dê te girîn, an birayê xwe bîne ve an dê jîn. Ma welha û ew heta nesax bûm, nesax yek gelek pişta min êşa. Heta 85ê gotî xilas an bîne ve an dê çet sicnê ve, an dê te bi mal ve neqlî cinûbî key. Min gotê okey heta sibahî mecalê bidene min. Wela sibahî ez hatim aha li vê kolan min eyal kom kirin. Axlebet biçûk bûn li me Siyamend çarê pêncê edadiyê bû yê hemin şeşê bûn û duwê bûn û ilmê. Min got ez dê çim. Û xwendina hew jî dê hewe divê li vêrê bin bila hikmet hewe bigirît an herin bixwînin an jî digel min werin hewe kîş got ne em hemî dê çin. Me îxtiyar kir roja hevdey heyvê ku eyda wan heye Be'siya. Me kilî hilan ser dergeha ji xaniyê me ney hosa bû. Deh car ji nihe î tijîtir bû î hedîqa min jî alawtir bû. Kit kit em tek ca çûn çûne ba Merdê. Li wêre em çûn ba Merdê û li wêre em çûne Hetrişê, Rûs. Em çûn yekî dibêne Ebdilselam çûn mala wan may bû em mayne li wêrê yekî ji gurda Sofî Hesênê binavî bû. Hinde nan û dew dane me kezanekî li wêrê bû. Em rûniştîn bin kezanê û heta kadê xwe dê çilê ket. Di sê roja em mayîn wêrê me hinde ez bên 23 dînar me gel xwe biribû me hinde or û dexel xwe kirîn. Rojekê ez bên roja pêncê bû ya şeşê bera xwe demê sê çar cihêlek hatin yê can. Hatin silav kir û me got Xwedê me ça jî nîne. Xêr hatin ser çan ji pêş ve rabûn kerem kem Xwedê hîn naçin îro dê firavîne xwe ne xwe me çin em hesên çin bilê neçûn. Wala rêjin xalê Asyayê Xwedê jê re jina Sofî Huseyînê bû me hinde masê înay. Dê werin da nan û masê bixwîn Xwedê havîne ça lazim nîne ev xwe me nebû. Wala me nan û masê xwe xwarin mama tu çi şûl ke got telebe me. Tu çi şû got Xwedê ez jî telebe me. Tu çi şû ez jî telebe me. Motê kurê min dilê xwe nehêlin. Tê dî çêtir e ku hûn li Qadisiyê bêne kuştin. Bo dijminî, elhemdulillah hûn revîn hatin vêrê. Sibayê heke Kurd bûne Kurd, hûn dê şin medresa xwe temam kin, dê bin qiyadî, dê miletê xwe bi rê ve ben. Heke hûn hatin şehîdkirin jî navê xwe dê bi zêrê hête nivêsîn, hûn serfiraz mirin jî her mirineke û dilê xwe nehêlin, manewiyetê xwe neşkênin. Wela feqîra ev heta rabûn da jî dikerem ken mama hewa emrey xilmetek heye got ne bi xwedê got em yê teklîf kirîn li jina mehellî heçiyê derd êxin em çîn bên dest dilê wan bên da asle bin belê ewa ewa merd ya te deh co pitir bû me got em ji dilê me basot derket êşwana Ehsen Amêdî êşwan Seydayê Temel min piştî hingê weke min ji bîr kir piştî hingê got em bûn hatin Hosa bi eman li wêrê piştî hinge çûm binaviyê sala paştir me li wêrê ava kir. û em mayne li wêrê me pitat û deqel û meqel xwe kirin û heta ku hicûma Kanî Masê hatî Doktor Roj Nûrî Çawîs ew hat bi îstîtlayê hate def min li gundî û bi hicûmê jî hat mala me. Heta Kanî Masê sanî sala paştir ew enfal çêbûn em çûne Tirk. Çar sala em li wêrê 92 em hatîne ve. Ji pişt em hatîne ve Roj Nûrî Çawîs bû reîs wezera. Ca ew li bîrê bû. Şeş wezîr gel xwe înan û hat mala me aha vêrê. Hat vêrê gote min Seyda Ebdullah Seyîd mihafiz wîn yê gotî bû çi ew rêgê çênakin. Got ew nahêlî gur bû çi tu nahêlî. Got ez benî ez ser xwe qebîl nakem. Vî gundê tu bînî hemiyê bê rêk bîtin rêka mala min tinê çêken. Min heçê çar roja çû çiyay an tivengekî ava dinan dan pêşmergey hemi xedemat bûyî bin. Ez çên bê min biçim xwedê bi hol sakil maltay mîn ne çîmento kirim çênakin. Fi'len jî heta niha min nehêle çêken. Heke hîngê da çêken û degel la çêken jî. 25 heyva heşt Ez li bina vê bûm ê kar gotî postakê bû te hatiye bêgova. Bica tu bê bêgova. Ez rabûm çûm bêgova. Ez çûm hende mirov min vedgirêday bûn li vêrê li nav hicme. Min gotî ez ne hîzbî me. Bo çi me vedgirêday ne gotî bira em neşên xwe bi hîzbê vegirêdayên. Sibahê ew kadir dê her xwe teslîm ket dê me hemî îdam ket. Baweriya me bi te têt. Hende reqema dê deyne te. Û baş e. Were ber ne êk ji wan hat. Îca min navê wan kiribûn reqem min dabûn lecna mehellî. Min got reqem êk du sê çar be îla axirî. Ez çûm mê hat kaxezê daf min li bêgova. Gotî enfal dê bi ser heveyê. Hende hezar ceyş, hende top, hende tayara, hende filan. Elmuhim ew edet hem min yê tê de heye. Û dê dest pê ket 25 pênc roj dê dest pê ket. Ez ji herin xwe xilas ket. Ez ne li nav pêşmerge an hîzbê bûm. Ez însaneke muwatan bûm. Ez nizanim kanê heye an ne. Bes ya ez zanim. 25 ez gazî min kir ez çûme bêgû. Ez çûm kaxez da min êkî hatî wê gotî ev e baba hinde reqem enfal dê dest pê kir. Ji herin acij xwe bin. Ez hatim spêdê ege heşme binê hirûrê. Ez hatim binê hirûrê kadirekê me yê li wêrê. Filan kes tu çi dikey? Husên Çelkî evê got bil agêş min bît Husên Çelkî qaym yekîrê qaym qam erekin za çawa. Got tişkî vetê xal bêne min xal min got seyt wala hal û qezî eve ne were bixwîne û got xwedê ew gelek muşkîleka mezin e. Dê here lijna mehel dê min got ez naçim lijna mehelî demê min biden ber çûva bikene sicnê ve. Bêjin tu fawza wî. Eve min bo te got. Lasîlkiyek ya li vêrê. Bi lasîlkê tu gel û got xwedê tu rast bêjî. Wala feqîrî her wê gavê kir lasîlkî û virê kir. Tê dî. Û min ez zanî ew kî ve çû, çûlek hebû. Ez hatim çûm mal. Ez çûm vera xwe demê li wê ezbueyê de wesa bû erzanî ferdê arî ha şeş dînar e. Yanî aqil tesewir naket. Û xelkî berda aşîtê û arî û savarî û tişta û wê înan. Deyka Siyamendî her got, Ma tu bo me çi naînî? Min got, Ne wela ez wiha çi ne dê hewce hem wexta yeyî. Bava here bo me tişta bîne virêkê min got ne min nehêla. Êkê gunde me hat def me navê Selman e got Xalê Ezîz bi Xwedê tu tiştekî zanî belê tu bo me nabêjî. Got ne meqûl e. Xelkî xwe rakêşa tişta û tu çi neînî bi Xwedê tiştekî heyî. Ez dilê xwe de ez naram bike me fawze vana dîn û har ke ma ne wesaya bike me fawze. Guhê mal kelekî heta ku dest pê kirî 25 min gudê da çin em millet hemî hatin em çûn ber tiştê me ez sir ku tesîreke mezin min kirî em çûn geliyê xanê bêne geliyê xanê ma beyne ûre û kaniya dengê biçûkekî hat ez çûm bera xwe demê jinkekê biçûkê xwe yê avêtî Erdî nabet yê te girî. Min biçûk hilgirt raweste min got evê kê ye evê kê ye heçî hat negotiye me dûmahî kê. Axir ey berxwe cû daye tê te ve birim birim me kaştî hirçê jê tê min got ev biçê got erê mamo. Ne min şiklê wî dît ne min ser çavê wî dît min biçûkê şima wergirtî û birî evê gelek tesîr min kir. Yani heta mirov cegera xwe bavêt ew tiştekî gelekî mezin e. Piştî ew çûne nav dijminê xwe. Çûne nav Tirkî. Em çûn da me teslîm ken. Şevekê bera xwedê me bû hûse û bi qiyamet gurê me teslîm ken. Paşê min dît êk hat binê ew erdê em lê arûşa xirab kire gazî navê min o filan kes xêre got were ez çûm te xêre gotî Were meşhûr te ez çûm xêr e got ev milete heme têk çû û mirin tirsa da yê dîn bin. Were heketa gurba hazimî wan çin fewcê fewca Tirka bijnê ka dê me teslîm ken an me teslîm nakin. Gotim ji min şûle pê ye. Ez jî êkim şemiya ne ez mesûl im ne ez hîzbî me ne ez çime gu axir kake got wê bide rexekî. Kes guhê xwe nade tê ez bariya me bi te têt. Em nizanim kî ne jî wela ez birim em çûne ser banê Hazimî evêt Arûşî. Gela xweş mirov in nan hev dehnewêlî ne. Me êk virekê me got baba here bêje amirlî way ka dê me teslîm ken ane de em tiştekî ji xwe bizanîn. Wela hate ve cab îna gotî herin piştrast bin heta spêdê çil hewena hêt sibahî dê paşa hête vêrê paşî bila hindek bêne dev paşay. Paşa ew bêne qayt feyleqê qayt feyleq paşa gotî helîkoptera dê hête vêrê. Wela fi'len em hatî nivisî min got baba bin bin çûne heta sibahî. Spêdê hêş ez yê dixew careka dî gazî min kir. Ez çûm bera xwe dem trembêleka jê lel înayê arûşka xirab gotî siyar ve paşa dêrî. Gora baba ez nahê min çi eleqet pê ve nîne. Bila hende mesûlên me bên ben feqîra mesûl çi mesûl wa hindî em mesûla gerhan kesî xwe nekir mesûl. Em rabûn çûn ne partî û ne şuî û ne kesî hem yê hema welhasil berze bûn û bêlo me ye. Rabûn çûn dev Hazîman xêr e got paşa dê hêtin ca tu biçî dev ka dê hewa teslîm ken an ne tiştekî bêjî. Hem ya got tu dê çiştî ne heko min zara naken tu dê çî tu dê çî min gotê ez dê çim belê êk mirov gel min nahêt. Ev tinê dê çim. Heke êk jî gel min bêt ev qebîl nake. Êkî gotê Şefîqê Mihemed Seedullah Zaxoyî bû. Babê Mihemedî ew ê şehîd bûy. Di wextî de me'un terbiye bû însanekî berketî bû xweş însan bû. Got ez ê gel te hêm mamo. Min got bû bercê te gotî ez dê hêm em Kurdîn. Ka çi qewimît heko xirab bû dê ev hemî kan stoyê te. Ji dê gel te hêm da bim şahid. Min got wala tu rast bî. Min got Şefîq Mihemed Seedullah dê gel bê. Wala em çûn ber teyareke helîkopter dana wê dê. Êk hat Got ev e paşa em çûn ibje em ser çavên me hatîn rehên me hatîn em ştê xwelî serayne yanî te nevêt bera xwe de ya. Ê paşayê hat bera xwe de me hosa. Ê hewa çi divêt? Me got me çi nevêt. Me daxpirsiyareka ji te hey û dê kem û dê çim. Got bêje. Tercüman Hazime diye li min. Got Hazimî ez çi dibêm dê we bêjî. Got hewa çi divêt? Me got me çi nevêt. Em cîran êk în. Me sê heqê li ser hewe heye. Êk, em bisilman în, me heqê li ser hewe heye, hûn dewleta bisilman ya li me qewimî. Ya duê, em cîranê êk în, tê dî, me heqê cîran yê li ser cîranî. Ya sê, însanetî, me heqê însanetî li ser hewe heye. Ew êk. Ya dî, hewe ya ku dê hewe teslîm kên. 6000 mirov em yê li vêrê, tênî pitir hezar û tiştek çekdara me yê heye. Heko hew em teslîm kirin zandê me îdam ken. Ew nayên xwe teslîm nakin. Dê revin gihin wan ew ê hûn hey jê nekin. Û dê bin quwet û dê bît bala bo Tirkî. Tirkiye ne ya mecbûr e xwe bêxî divê balay. Got ev e gef in? Min got haşa ne gef in. Ev e waqe e. Ma zir xwe kirin. Min gotê û ya dî em bibîn çi em her cîran êkîn. Em xwe heta Enqere bên em hûn cîran dê. Em çi ca cîran dê xilas nabîn. Ca ma bû jî dê ewa xwe nexweş keyn. Wala ma gotî ez Ebdê Memûr im. Axiftina te me baş wergirt. Ez dê çûme Enqere. Çi gote me ez dê weke. Eva te gotî ez wê bême wan. Bi Xwedê heger hûn teslîm kirin te li ser me ehd evît tanc û necmê xwe ser milê xwe danim ev çi mala xwe rênim xwarê. Min got min jî ev divêt. Şefîqî jî teyîda min kir em hatîm keyfe em çûn ser banekî me got babo me teslîm nake me teslîm nakin. Key bû keyf. Ev car rojekê gazî radyoyê kirim ez axiftim gote min Seydayê Ez pêşmerge min got ne. Ez axiftina de ez ne pêşmerge me. Heşê çar roja çû çiyay tivengeyê ne pêşmerge ye. Ez pêşmerge bûm. Pêşmerge diyo xilas ez jî xilas bû. Ez muwatinê pêşmergeyê me, muwatinê axa me. Û me çi nekire. Min telefonek hat. Got Seyda tu pêşmerge nînî. Derket Xwedê jê razî bî Cemîl Bêsifkî. Got ma bîra me nahê roja tu çûyî dev paşayê te ho kiriye ho kiriye ho kiriye rastî gelek marîfet axaft. Vê gava ew tecîla wî jî ya radyoyê heyî. Ev bû mihetên me. Piştî hingê em çûn wêrê. Em 11000 10000 birin Diyarbekir, 8000 birin Mûşê, em 17000 birîne Geverê. Ew ê diyê Mêrdînê. Em ewlê 4-5000 bûn piştî hingê Yanî 14 15000 piştî hingê 2000 dî ew ê daçûn Îranê vegeran ve ji Geverê ew jî înan defmel Mêrdînê. Ez xudan dûz im min got cemaetê ez yê hatîm min gelek teyvedan kir min got em yê hatîn şûlê wetenî xilas nabît. Got şûlê wetenî çi min got ev mirovê bin vê xîvetê vê xîvetgehê viya em mihawlekê bikeyn ev van mirova bideyne xandinê. Got dê bi çi deyne xandinê min got dê herfa nîşa deyn û dê xwîn dê wî dîken got me çi min got me sê hilê teyn. Welhasil muwafeqet kir. Îca min mihazire bû sê çar mutawa'ek hatî ewilî Selîm Abdullah binavî yê duwê Teyîb Ehmed ba me rî nehe jî her du saxin. Çadir kir xwe çêkirin. Ê dê çi me got Se'd yanê sê hila. Çûn sê hil înan û me danan wêrê û ders dane biçûka. Ez çûm dî sal Şefîqî ger hem Şefîqî dît birê min gotê were nîşa me piştî me berfireh kirî. Min got were nîşa me bide. Got ene şêhê me pîremêrê min gotê ez navê min te re dersa bêje. Ez mihendis im, ez zam ava ya dêra ava kem, belê em zam jinke fala me her kem. Ez dê wiha kitêba înim, dê wiha qelema înim, dê wiha xastinê kem, bes hîn bixwînin û rêke tedrîsê nîşa biçûka bide. Wela resen xwe avêtê got belê tu jî gel me bî. Got bila. Wela lijnayê çêkir lijna serperiştiyê em ji pênc nefera pêk hatîn. Ya kempê û medrese û medrese. Welhal dirêj nake me kirin 20 medrese. Talebên me gehiştin vê gavê mewcûda wan ew ê li def min îhsakirî 2900 talebe ne. Ew kitêba te dîtî navê hemayê tê de û navên mamostayê tê de ka çend mamosta çend şûl kire. Navê wan hemê li wêrê 64 mamosta bûn yanî ne hemî mamostayê dirist bûn hema heçê zanî dersa bê jî metawe bû hat. Selîm Ebdullah bû, Ferîq Emîn bû, Qumiriyê çûbe rehma Xwedê, Teyîb Ehmed Bamernî bû, Irfan Elkîşkî bû, Kamîran Ebdullah Asihî bû, kurekê birazekê Şaban Şaban Xefarî pismamekê wî bû min wê ji bîr kirî. Gelek bûn, gel 64 bûn mutawee bûn. Evana tetewuet kir. Ca ez çûm Diyarbekir. Wasê Ekrem mayî û cemaetê û ewê diyar da çim dev zengîna kitêba înîn û qelema û jêbirka û pêbirka da înîn. Da para de min gotê pare memnû in cumle û tefsîl êk filis em newerîn dê bû me deftera kirin û qelema da în. Her neqil. Ev ja neqlekî ez di wextê înan jî hindek hebûn dikandar bûn da bêjin dikandara eve yên me ne. Da li ser navê xwe bene jûr piştî hingê da bene medresê. Hemî ê girtî bûn. Yet êkêtiyê gel me bûn. Abdullah êkê Hirûrî xweşmirovî êkêtiyê bû gelek piştevanê me bû. Partî piştevanên me bûn, şuî piştevanên me bûn. Bo bi xwendinê bû heme em hemî ştê bûn. Miceley derket ya nizana wê çi bû li Tirkî derket. Mesûleyê wêrê gote min vê gel xwe be bi def Zibeyr Mayil kempê. Min jî gel xwe îna. Tirkiye derketî. Ez hatim derê kempê eve çi kitêbe min gotiye hewe ye. Ji Stenbolê ya tabi bûyî. Ez ê filan kesî ya dawî min deme filan kesî. Wala kitêb helgirt gotî navê min nivîsiya çûm. Sema'ê gazî min kir ene çûm cara karî gazî min kir ene çûm welhasil mesulê kempê hat got baba here me here dê te tu xilas nakî. Wala çûm wala ez kirim qona trembêle kir rast bû Mêrdînê. Ez birim kirim sicneka înfîradî ve. Şeva 23 heyva 11 şeva elo elokî. Wala wê şevê esman tê berê spêdê bû an wê rojê jî min temam kir twêre ve şev bera xwedê min bû pireqên û qiyamet û dergeh ve bû hat dê were derkeve û tîvil min ser çavên min hingê çavên min girtî bûn. Tîvil helwêr ser çavên min vekir. Got were tu vê balayê te bû me çêkirî. Wala hinde gûz ew berîkên min dabûn şimwerî careka dî danef me û hinde paref min bûn ew pare jî got ke berîkê xwe da û ez înam cigareyê da min û ez kirim tirê bi xêre çi qewimî û rast ez îda ez hatim derê kempê bera xwe demê çend kempe hem yal wê yê dêne avê ga vê nehêr xwe dê vê kempê hosa rakî da avêj wala wê şevê ez berdam ez berdam şlepa înam derê min ew şev sijna dîtê bi emrê xwe xirê. Avakirina dewletê, avakirina mirovî viya ji esasî dest pê biket ji rawze û hezanê û bernamejekî darêtî da hindeka fêr ken ku dewletê bi rê ve biben. Em yê dihatîn ti mezin. Em yê dihatîn emrê me 40 sal, 50 sal, 60 sal, 70 sal, 80 sal me nasaye. Em neşîn çi bernamece bo xwe danîn, em nizanîn. Têdî ev ne şûla me ye. Bes gel hindê, gel nezanîna me, ez bi eksa xelkê hemê me. Me gelek gelek hikmeta me geleka bo me kiribin çi celalî bin, çi êkêtî bin, çi şuî bin, çi partî bin hemiya ya kirî. Rast e xeletiyê teyn bes geleka kirî. Ewlen tu bi kurdî diaxivî sedê sed. Te medreseyê teyn ji wextê tesîsa dewleta Iraqê heta îro ke Kurdistanê hemî hindî dihûkî bi tenê medresê lê nîn. Te zankoyê teyn, te mehedê teyn, te misteşfêt raqiyê teyn, te ecîzê teyn, te rêkûbanê teyn, te hemî tiştê teyn. Tê dî bes em ne gehiştine qumê, rast e. Û ne ku dixayînin. Ez kesî jî bi xeyane nadanim. Tê dî hemî hesên ya çêtir bît, hind pê çêt bît. Êkî gun malay me şîr kaxezka kurê min hatî pîre jinekê bi xêra xwe bo min bixwîne. Gotê me tênê ez nizanim bixwînim. Got ew çi dersûke serê te? Mala me şîr dersûka xwe rakir kir serê pîre jinê got dê ka tu bixwîne. Got heke dersûkê bî tu kerem ke bixwîne. Ev e hemî dizan heme hesiyan belê neşên. Tê dî tu hes nakî vêga te hemî tişt hebin. Tu şê bikey? Ne, tu ne şê. Ji gazinda jî neke. Em gelekê başîn, têdî û viya başiya xwe enabêm te em fûlîn bes em başîn. Bera xebdê hevalin me yê ev e 20 sala 21 sala 21 roja 24 heyva 4 roja înî wextê Feysalê ewilî gel. Kewkesî hatî Basra ser sefîna Northbrook hatiye Basra. Heta ewroke dewlet in. Vê gavê tu duhî yê yê ji nav tiraşa hatî tu salca şû çêtirî. Ma ne wisa ye. Ne careke salca tu şû çêtirî. Tê dî heke 4 milyar dolar ser me bin, tê dî 700 milyar dolar deynên ser wan heye. Tê dî heke me kare du saetan nebît wan wan heyvekê kare binîne. Heke me av nebîtin wan hema ava me rojekê qet'e bîtiya wan hema hera qet'e ye. Yani em ji wan çêtirîn me gelek geleka bo me hatiye kirin. Bes aqilê me hende wela me diya me pitir zanîba belê pa em zêdetir. Ya cîlekî ava ken bi xêra deyba bêt xwe ev ca ever tevî xema hewe. Bo me cîlekî ava ken ji biçûkatiyê, ji rewzê û hezanê vêlel hêdî hêdî bo me însanê kurd ava ken da bi şên xwe li ser pê dixwe bigirin. Heke gazin de ji xwe nekin. Xwedê rojekê ez ez hatime ve jalta nave şirim ez hatim ev xaniyê te bînî. Em nê firotibû min dar û barê wê birîn me kirin kerevs û min û jinka xwe bi xwe firot ne ku ji birsa da. Me ew geraca min a li wêrê 20 dikan min ê teyn xeltê vebû. Belê min dil nehêla ev çim bêjimê kiriya dikana bide neve. Min dil nehêla. Min got heta ku ev xwe hêdî hêdî paş kiriya dikana dev me. Min salekî kerez firot me xwe pê xwe dan kir heta camêra hatin dev me kiriya dikana bo me kom kir halê me xweş bû veştî berê me cî xwe ewînî kir. Rojekê ez û Ebdulezîz Teyîb hatîn got da biçîn germ got ez bên meştelek berdayê hewayê da biçîn saetê em hatîn hîngê Midîr ziraet jî gel xwe îna em hatîn çûn seyrangehê dexil hilvêrê ye dehle û qiyamet e û Midîrê ziraetê got ez benî belavê ji me wey bo xatira Xwedê xelkê ev dar û bare hemî birîn emelekî lê bike me pare nîn em çi lê bikeyn li min zivirî got bo çi tu nahê bideyîn te keye tiştek min got edê ke me çi got enzam lê keye çi belê tu ezîzî Quran tu vêrê çêkey dê sed mirov va pê bi Xudan key û dê belavê ji me vekey. Wala li ber min rajê Fazil Hesenê digel me. Min got bila. Dene min. Got dê dê deyne te. Ez jî hekû dibim aqilê Kurdî paş dê min got were bo min nivêse û bo min tewqî ken û bo min bike eqid da jî hema ez jî rabim roja paştir hatin spêdê me dest avêtê û hemî kir bo nîskonûk axlebe min tewîzê wan felaha hemiya danê min dest avêtê çêkir û cumaetê got Dê girêdera çêke min got ev girêdera çênake em girêdera dê pare bû êkî çin. Alema feqîr e. Bila du heyva mîn me pê ve ev pare da li ser feqîr û jara tewzî bin. Dirêj nake min çêkir min navê wê kir seyrankeh min got Ebdulezîz min gotê edê bixwe paraş berdergî wergirim û xelkek dihê li vêrê dê ê ku dibînin li vêrê şîna biçin ser şara şîna biçin zawîte PKK mafekê hatibû neşê derkevin dê bixwe nefesekî kêşin. Destê avêtê ca şevê me zat çêdikir. Wekî dê projê nebû, heta avahî nebû. Bû seyrangeh û xelkî keyfa xelkî pê hat. Piştî hingê 97ê min kire qae ya daweta. Piştî hingê melevangehek çêkir nehecika mewcûd e. Piştî hingê min metam 2007ê ava kire va tu dibînî. Misetmirê me ne xerîcê akademiyê ye an xerîcê kulliya îqtîsadê ye da bizanîn. Ew jî îştî min e. Tê dî. Heko vê Tu şev le min bikevîtin ev firoşim kirim deh dînar firoşim 20 hema lê wê kem. Ena kem bêjim çim darekî du sala xwe lê bigirim heta ku berê wê dîn. Sebeb jî ev ye. Yani misetmirê me ney akademî ye. Misetmirê min jî îştî min e. Ew kulye ez jî derketî ew jî kêşim li wê kulyê derketî. Ji ber hindê. Yani şuur bi mesuliyeta qewmî naken û heqê wan pê neken çi çi ji nizanin. Axiftina min a dûmayê ez hîvî û rica ji hewe kem. Hez hindî himşên hez zatê di partayatiya hemiya ê pêlim denrexekî kurdîniyê biken û xelkî fêrî rastiyê biken û bêjin xelkî di mewidê xwe diriz bin. Heku hûn şûlekî bo camerekî kep emanet ken. Heku hûn çin muessesekê bi îxlas û emanet û esrarê di wê muessesê bi sitare ken û dê xwedê de te me hemiya. Û kurdîniyê ji bîr neken û çi ca manewiyetê di xwe neyînin xalê û silbî nebin. Hem wexta tu îcabî bin.